Çîroka me ya îro a hirç û rovî ye. Çi hebû, çi tunebû. Ji Xweda mezintir tiştek tune ye, o tunebû. Di zemanekî berê de hirçek û roviyek hebû. Ev hirç û rovî bûne hevalên hev bi hev re nêçîr kirine. O tiştên ku Xwedê nesîb kiriye jî bi hev re xwarine. Rojekî hirç û rovî bi hev re digeriyan. Ji ber ku zêde geriyan, hirç birçî bûye. O ji rovî re dibêje: "Ez birçî me, madem ez û tu hevalin, deka min têr bike." Rovî jî wiha dibêje: "Weleh tu rast dibêjî. Ma hevaltiya me ji bo kîjan rojê ye? Were ez te bivim kozika mirîşkan, li wir zikê xwe em bi hev re têr bikin." Rovî û hirç bi hev re çûne kozika mirîşkan. Hema kîja mirîşî girtine û xwarine. Di vê demê de qurnaziyek hatiye bîra rovî. Xwestiye ku îşekî bîne serê hirç. Û gotiye: "Birakê hirç, em ê wisa mirîşka bixwin, wisa bixwin, heta ji pozê me werne xwarê em ê bixwin." Çendakî paş ve jî mirîşkek bi pozê xwe ve daldiqîne, o dibêje: "Min wisa zêde xwar, aha ji pozê min hate xwarê, ez vay diçim." Lê hê hirçê bersiv nedaye û negotiye neçejî, min hîn têr jî nexwariye negotiye, rovî bi qêrîn derketiye derve. Çawa ku xwediyê mirîşkan dengê rovî û qîrewîra mirîşkan bihîstiye, hatiye cem kozika mirîşkan. Lê feqîrê Xwedê çi bivîne? Çawa dîtiye ku hirç bi nav mirîşkan ketiye, aqil ji serî çûye. Dest avêtiye dareke ne ter û ne hişk. Di parsûyên hirçê de şikandiye. O lê daye, lê daye. Heta pişta hirçê bi zikê wê vêzelikandiye. Hirçê ew qas hatiye kutandin, ketiye ber mirinê. Xwediyê mirîşkan jî zeng kiriye ku êdî miriye. Ji ber hindê jî laşê hirçê kişandiye heta newaleke dûr. Qederekê paş ve hirç bi ser xwe ve hatiye, bi birînên êş û jan bêhal û perîşan rabûye û çûye cem rovî. Dema ku rovî jî dîtiye, wiha gotiye hirçê: "Qet xwe vir de wir de neke, êdî tu kes te ji destê min dernaxe. Aha ez ê te niha bigirim û xweşik xweşik bixwim." Rovî çawa ku agirê êrîşê di çavên hirç de dîtiye, bi awayekî nerm û melûlî gotiye: "Eman, sedeman, hevalê hirça ciwan, tu min nexwî, ez ê te bibim nav rez û bostan." Dema hirç navê rez bihîstiye, goşiyên tire hatine ber çavên wî û girêza wî ji devê wî hatiye xwarê. Qebûl kiriye ku tu zirarê wê nede rovî. Vî awayê jî her du bi hev re ketine rê heta ku gihîştine nav rezekî. Li wê derê heta têr bûne tirê xwarine. Lê belê roviyê hîlekar li wir jî rehet nesekiniye. O vê carê jî du goşiyên tireh bi pozê xwe ve vekiriye û gotiye: "Ha birakê hirç, wellehî min wisa xwar, wisa xwar, vaye dîsa ji pozê min hate xwarê." Bi vê gotinê dîsa bi qêrîn derketiye ji nav rez de. Xwediyê rez jî bi dengê rovî hatiye û li ser hirç hil bûye. Wî jî hirç girtiye û lê daye, heta parsû lê nerm kiriye. Xwediyê rez jî zeng kiriye ku hirç miriye. Laşê wê jî ji nav rez derxistiye û birî avêtiye cihekî dûr. Bes hirç vê carê jî nemiriye. Bi sed zehmet rabiye û li du rovî ûriyaye heta ku ew dîtiye. Dema rovî dibîne, hirç dibêje: "Bese êdî, em gihîştin dawiya lêbûk û lîstikên te. Ez dê niha te bixwim." Lê rovî bi zimanê xwe yê şêrîn sed hincet ji bo hirç aniye û dawiyê jî gotiye: "Eman, sedeman, birayê ciwan, di vê carê jî min efû bike. Ez ê jî te bivim aş. Em ê li wir têra xwe genim û ceh bixwin." Hirça bêaqil çawa navê genim û ceh bihîstiye, aqilê heye jî ji serî çûye û bi du rovî ketiye. Rovî li pêşiyê, hirç li du wî. Çûne aşekî xweş û dest bi xwarina ard kirine. Lê maroviyê hîlekar û qurnaz qet disekine? Na. Vê carê jî hin ard bi pozê xwe ve werkiriye û gotiye: "Oho, min zaf xwar. Aha jî tiştê min xwar ji pozê min hatin xwarê." Hê gotina xwe temam kirî nekirî,
دی سابقیرین درکت در بی آش. قراش آش جی دنگی وید بهیزه او تی لی حتا آشوان تی رو وید چه دره؟ هرچ دور دمینه. آشوان جی چوا هرچه دبینه داره کی دگره و حستین هرچ نرم دکه. پاش جی لاش هرچ کشاندی دروه بس هرچه پشتاوی سطور و قالن بویه بکتان و لیدانه هنکی نرم بویه لی دیسا جی نمیری. وی جاره جی رابیه و چیل رووی گریه حتا که رووی دیتیه. دما کو گهیشتی جم رووی گوتیه هفال رووی والله و بالله وقت خوارنا تهات ایدی قید خو ملول نکه. رووی پی حسیه کو ایدی گهیشتی داوی عمری خواه خواه چل مساندیه. لیدی ساجی دل خواه دا خواستیه کو شانسی خواه بجربینه. قرنازی اک آنیه بیرا خواه او جهرچه را وها گوتیه. تمام مادم تیمن بخوی بلا اف بحقیه به وره امه شرطانه بکن. احال ور کومه که قومه هیا امه هرن ور قومه بخون به هفره پاشه جی امه هرن سر وی کوری هان خوش سر وی باویجن خواری کیج ما قزنج بکه بلا او یدن بخوا اف یا باشه یا نا هرچی بخوا باوره دبجه. تمام از قبولم بیوی آوائی دیچن سر کوم اقومی او قومی دخوا. هرچا نزان پر دخوا لی رووی قرناس کیم دخوا. پاشه جی هر دو دیچن سر کبر او خواتی دا داویشن خواری. لی بلی جبر کوزی که هرچه به قومی تجبویه جارا پاشین چاو خوا جی سر کبر داویش خواری زک لی دیچره اولوی داری دمره. رووی جی خلاص بیه. یه بری سروی مسئله گوتنه عقل تاجه که زیرینه لید سر هر کسی ده نینه. چیرو کامل ورقه دیا بمینن دخیر و خوشیه ده.